پیاده ji gundawara bajarê Kobanî vedikşe û di cihê wan de rejema Sûrî bi cih dibe. Hênjê derna Xwecehî ji gundawarên bajarê Kobanî ji arkera re gihandin ku peyadê dest bi vekşandina grûpên xwe ji çend gundê di navbera Kobanî û Eyn Îsâ de kirin ku ji dihva bêhtir ji 6 gundan vala kirine û di cihê wan de artêşa Sûrî cih digirin. Heman jêdaran got ku peyadê gundên Korek, Birzinar, Leqleq, Bîrxata, Bîrnasir, Şeş yên ser bi bajarê Kobanî ve ji dihva vala kirine û berepaş vekşiyane. Piştî vekşandina peyadê, gundî vegeriyane malan xwe û di metirsiyê dane ku rejema Sûrî jî wekî peyadê dest bi ser mal û milkê wan nade. Ji derke taybet ji gundê Korekê dazanîn ku rejema Sûrî bi heman şêwaya pêşoreşê bi welatiya re didin û distînin û destê xwe dane ser mala wî û kirine cihê leşgerî. Hêjaya gotinê ku xelkê bajarê Kobanî wekî hemî bajarê Rojavayê Kurdistanê di destpêka şoreşa Sûrî de di 2011 de di pêşandana di dijî rejema Esed derketin û zarok û gêncan band dikirin û sloganên biroxe rejim û azadî bilind dikirin. Lê piştî ku peyadê baskê PKK li Sûrî destê xwe da li ser deverên Kurdî û bi biryara ji rejema Esed, Salih Mislim û Mezlûm Ebdî ji Ewropa vegeriyan û derbasa devera Kurdî bûn û bi zora çekan dever kontrol kirin. Her wiha piştî komkujiya şeva Xedirê li bajarê Kobanî û bêhtir ji 500 zarok û jin şehîd ketin û bêhtir ji 15,000 şehîd ji gêncê Rojavayê Kurdistanê bûne şehîd, îro peyadê bajar bi bajar û gund bi gund çawa wergirtin radestê rejema Sûriyê dike.